Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê îro 16 meha 12 e pêncşemme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Sed bo 200 kesek هەوڵیان دا کە سنوور ببەزێنن بە توندوتیژی و دار و بەرد و. Deriyê Pêşabûr hate girtin û rêveberê derî Şewket Berbiharî jî got, Bêhtirî sed kesî bi molotof û keviran ji Sêmalka êriş kirin. Hejmarek pasewan birîndar kirin. Wezîrê Navxwe Rêber Ehmed jî ji PKK'ê xwest dest ji wan karan berde. 8 أطفال روس لكن طلبنا. Rêveberiya Xweser heşt zarokên DAIŞ'ê ên Rûsî radestî şanda welatê wan kir. Hîn jî 27,500 zarokên DAIŞ'ê li kampên Roj û Holê girtîne. Û Esedê ragihand ku sê şervanên wan li Til Temir Di êrişa Tirkiyê û çekdaran de canê xwe ji dest dane û navên wan eşkere kir. Serokkomarê Sûriyê Beşar el Esed bi fermanekê 30% mûçeyê fermanberan û 25% mûçeyên xane nişînan zêde kir. Rêkxistina UNESCO ya Neteweyên Yekbûyî meqamên Helebî ku weke Qudûdên Helebiyê tên naskirin xiste lîsteya kel û keleporiya mirovî ya rewşenbîrî li cîhanê. Ew Sabah Fexrî bû. Piştre em ê behsa wê jî bikin. Lê îro beşekî girîng ji vê bultenê didin mijara herî girîng li Rojavayê Kurdistanê ew jî çi ye? Girtina deriyê Pêşabûr Sêmalka ye ku deriyê sereke ye di navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de her tişt ez dikarim bêjim ji bo Rojavayê Kurdistanê îro em ê li ser vê mijarê rawestin. Deriyê Pêşabûr yê di navbera Başûr Rojavayê Kurdistanê de bi temamî hate girtin. Rêveberiyê Deriyê Sînorî yê Pêşabûrê Şewket Berbiharî daxuyaniyek belav kir û tê de got ev sê meh in bi biryara pkk du kon li deriyê Sêmalka yani li aliyê din li Rojavayê Kurdistanê li ser derî li ser sînor ku di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de ye du kon hatine danîn her roj dibêje bi zorê xelk di wan konan de tê komkirin û bi bilindkirina al û pankertên pkk û sloganên li dijî Herêma Kurdistanê davêjin. Rêveberê Deriyê Sînorî yê Pêşabûrê Şewket Berbiharî di derbarê bûyerên duh de jî got, Zêdetirî sed kesî ku li pêşiya çavên xelkê û li pêşiya çavên asayîşa Sêmalka bi molotofan, bi daran, bi keviran, Di ser pira di navbera Pêşabûr û Sêmalka re derbas bûn, êrişî xala sînorî li Pêşabûrê kirin. Di encama wê êrişê de dibêje hejmarek pasewan birîndar bûne, camên otomobîlan agirvemirandinê ya îsafê ya Sêmalka jî hatiye şikandin. Wezîrê Navxwe yê Hikûmeta Kurdistanê jî Rêber Ehmed got, Ew karê li ser sînor hatiye kirin ji prensîbên demokrasiyê dûr in. û ji pkk xwest dest ji wan karan berde. بەداخەوە ماوەیەکی چەند مانگێکە ئیدارەی ڕۆژئاوا کە لەلایەن پەکەکەوە ئیدارە دەکرێتن ڕێگە بە خەڵکانێک دەدات بێن لەسەر خاڵی سنووری کۆ ببنەوە و ڕەفتاری زۆر نەشیاو بکەن و چەندین جار هەوڵیان داوە کە خاڵی سنووری ببەزێنن بەڵام دام و دەزگەکانی ئێمە لەسەر سنوور دانیان بەخۆدا گرتووە و هیچ ڕەنگ هیچ ڕەتفعلێکی ئەوەیان پێشان نەداوە بەڵام دوێنێ 100 بۆ 200 کەسێک هەوڵیاندا کە سنوور ببەزێنن بە توند و تیژی و دار و بەرد و ئەوەی قومبەلەی مۆلۆتۆڤیان بەکارهێنا بۆ ئەوەی کە هێرش بکەنە سەر خاڵە سنووریەکانی ئێمە و بە زۆر بپەڕنەوە کە ئەمە لە پەیوەندیە نێودەوڵەتیەکان لە نێوان دوو وڵات لە نێوان دوو هەرێم لە نێوان دوو لایەن کە لە دوو سنووری جیا دەژین ئەمە دەستدرێژیەکی زۆر وازحە بۆ سەر هەرێمی کوردستان. لە بەرامبەر ئەوەشدا دامەزراوەکانی ئێمە زۆر بە ڕێکوپێکی مامەڵەیان لەگەڵ کردووە. بەداخەوە ئەو ڕەفتارەی پەکەکە لە سەر سنوور و هەوڵیاندا کە سنوورەکە دابخەن، ئەوان سنووریان داخستووە و هۆکاری سەرەکینە بۆ ڕاگرتنی جموجۆڵ لە نێوان هەرێمی کوردستان بۆ ڕۆژئاوا. هیوادارین کە عەقل زاڵ بێت بەسەر ڕەفتاریاندا و سنوورێک بۆ ئەو جۆرە ڕەفتارانە دابنرێت. بەێ ئەزێ بچم دو پەیامنێرێن جەم دو پەیامنێرێن خوا ڤیان فتاح ji Qamişlo wê li gel min be û Yusuf Musa jî ji vê derê ji Pêşabûr aliyê Başûrê Kurdistanê ser xala sînorî ji Vîvyan Fettah dest pê dikim. Vîvyan li wê derê çawa behsa girtina derî tê kirin û û çi tê gotin? Helbet bi xemgînî Dilbixwîn îro nûçeya girtina deriyê pêşxa bûr ji danê sibê ve û heta niha Bi xemgînî behsa wê tê kirin, bi dilgiranî behsa wê tê kirin. Di nava xelkê Rojavayê Kurdistanê mirov dikare bêje ku îro mijara xelkê deriyê sînorî yê Sêmalka pêşxabûr bû. Mijara ku bûbû behs di nava xelkê de, di nava welatiyan de û heya niha behsa wê tê kirin û xelk peywendiyê dikin gelo rast e deriyê sînorî yê Sêmalka hat girtin ya na. Ji ber hejmarek mezin ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê Niha bi serdan li Başûrê Kurdistanê ne û her wiha hejmareke din ji nişteciyên Başûrê Kurdistanê bi serdan li Rojavayê Kurdistanê ne gelo wê çarenivîsa van çawa be? Yanî ji vê sibê ve hejmareke mezin ji telefona ji me re tê dil bixwîn xelk dipirsin wê rewşa wan çawa be. Ev heyama sê mehan bû du kon hatibûn vegirtin li aliyê li ser sînorê deriyê sînorî yê Sêmalka li milê Sêmalka wate li milê Rojavayê Kurdistanê du kon hatibûn vegirtin ji aliyê saziya malbatên şehîda û herwiha ciwanên şoreşger ev sê meh bûn li wê de kom dibûn lê îro wekû ku her kesî dît doh mebesta min 100 kesî ji wan kesên ku ev sê meh in li ser sînor in yanî êrîşî deriyê pêşxabûr kirin ku di encamê de îro danê sibehê dîmenê girtina deriyê sînorî yê Sêmalka Pêşxabûr li Rojavayê Kurdistanê bela bû û bi hûrî hat şopandin. Dilbixwîn tiştê balkêş vê carê ku ne tenê girtina deriyê sînorî ye. Ev ne yekem car e derî tê girtin lê ev yekem car e ku deriyê bazirganiyê wê bê girtin. Li gorî zanyariyên ku me bi dest xistine ji rêveberatiya derî, deriyê Elwelîd deriyê Elwelîd jî tenê deh kîlometran dikeve milê başûrê Sêmalka. Girêdayî Sêmalka ye. Deriyekî ew qeysî fermî nîne lê hate vekirin ji bo ku dexta li ser Sêmalka heye sivik bibe. Li tenîşt wê bi deh kîlometran başûrê Sêmalka hate vekirin ku rojê derdora 200 bar hilgirên bazirganiyê tê re derbas dibin û hatin û çûnê dikin bi awayekî berdewam. Di heyama çend salên derbasbûyî de derdora 150 heya 200 bar hilgirên bazirganiyê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de hatin û çûn dikirin lê tiştê ku niha heye wê ev derî jî bê girtin wate heta astekê heta radeyekê wê bazirganî jî di navbera her du perçeyên Kurdistanê de bê rawestandin. Ev jî bandoreke gelekî xirab li li Rojavayê Kurdistanê dike ku pêşûtir niha û ji ber şerê Sûriyê jî dorpêçkirî ye hem ji milê yanî ji milekî Tirkiyê ji milekî grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê û ser bi opozisyonê û ji milekî hikûmeta Sûriyê her çend heta rayedeyekê bazirganî di navbera navçeyên Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê de jî heye. Lê ew jî car carna qut dibe. Bi girtina deriyê bazirganiyê û him jî deriyê mirovan. Vivian, berî ez werim stûdyo nûçeyek gihîşte min ku hikûmeta Sûriyê jî hemû deriyên xwe li gel rêveberiya xweser girtine. Tiştekî wiha heye yan na? Dilbixwîn ev sê roj in tiştekî bi vî awayî heye ku nakokî di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê li ser asta deriyan ne ne ku li ser asteke yanî mezin lê li ser asta lihevguhertina bazirganî li wan deriyên di navbera yanî deriyên sînorî yên di navbera navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de û navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de. Ev heyama sê rojan e nakokî li wê deverê derketiye bazirganî sekinî ye. Heta niha Yanî sê roja di bandor li Rojavayê Kurdistanê nabe dibe ku kogeh mistewda hebin. Lê ji niha û pê ve bi awayekî raste rast wê bandor bê kirin. Êdî xwarin li bazarên Rojavayê Kurdistanê eger derî girtî man. Eger dirêj kir wê demê wê xwarin hêdî hêdî li bazarên Rojavayê Kurdistanê kêm bibe ji ber ku Rojavayê Kurdistanê. Aha, Rojavayê Kurdistanê yanî beşekî mezin ji jiyana rojane ya xwarin vexwarin rast e ji vî alî diçe. Îven ew ew dikon Pişta xwe bi berhemên derve girê didin belê. Ew ew dikon ji bo çi li ser sînorê Sêmalka hatibûn danîn sê meh? Bi rastî me derbarê vê yekê hewl da peywendiyê bi saziya malbatên şehîdar bikin. Me hewl da em peywendiyê bi saziya ciwanên şoreşger jî bikin. Lê wan yanî bersiva me neda. Bi rastî berdevkên fermî yên va saziyan tune ne dilbixwîn. Em jî nizanin peywendiyê bi kê ji wan re bikin. Me hewl da em peywendiyê bi wan re bikin. Lê em yanî bi awayekî Eşkere nayê zanîn ev saziyana ji aliyê kê ve tê birêvebirin. Gelek sazî di nava rêveberiya xweser de hene, hevserokê wê eşkere ne, em ofîsê wan yê ragihandinê hene, em bi wan re peywendiyê dikin. Lê ev sazî bi taybet yek ji wan saziyên ku rêveberê wan diyar nînin, ofîsê wan yê ragihandinê diyar nînin. Me hewl da em peywendiyê bi wan re bikin, ji wan fêm bikin bi armanca çi ye ev ev kombûn, ev êrîşên ku li ser Sînor çêdibe lê me tu bersiv ji wan nedîtiye lê li gorî ge ew dibêjin yanî sloganan radikin dibe ku derbarê wekû ku ew dibêjin li dijî siyaseta Partî Demokratî Kurdistanê. Vivian zor zor spas ji Qamîşlo bi me re bî diçim Pêşabûr peyamnêrê me Mûsa Yûsif Mûsa li gel min e Yûsif li vî alî rewş çawa ye li alî Pêşabûr? Bi carekê de derî hatiye girtin, çûn û hatin tune. Belê dil bixwîn li gorey dawî li gorey dawî zanyarî ku ev her du konên hatîne danan ku li ser sinorî hatibûn cêgirkirin wekû kesûkarên şehîda û ciwanên şoreşgêr bûne. Li gorey ew agehiyên ku ji derwazê Pêşabûr hatîne wergirtin ku di nava evan konan de Du meh û neh roj in evana hotav dijî Herêma Kurdistanê û dijî derwazê nêvdewletiyê pêşabor bilind dikirin. Hotav bi taybetî di warên cuda cuda de bûn ku dijî Herêma Kurdistanê berz dikirin. Li goreyî ew agehiyên ku ji aliyê pêşabor bi dest keftîn, kesekê dest bi qena jî li vê xalê hatiye cêgirkirin wek ku çavdêrî bi temamî li ser xala sinoriya pêşabor dihête kirin. Lewra jî ev e bû hokar ku evro spêdê, Ji aliyê derwazê nêvdewletiyê Pêşxabor ve biryar hate dan heta ku ew xelkê Rojavayê Kurdistanê nehête di nava Başûrê Kurdistanê de. Çend parçeyekên ew ê pira hatinoçûn ya di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de hatine rakirin. Ev e bo cara êkiye ku ew parçe têne rakirin. Tîmê sexbêriyê evroke ew çend parçeyek rakirîne bo hindê eger hat û Aliyê Rojavayê Kurdistanê derbazî nava Başûrê Kurdistanê jî bît av di navberê de ava Dîcle Bi hîç rengeke rêk pê nehête dan. Lewra êdî di noke biryarê ser hindê maye ku kengî her du alî bigihine wê rêkeftinê. Ji ber ku hemû ew amadekarî hatine kirin ji aliyê derwazê pêşxabûr jê bo her haletekê ku peyda bîtin. Ji ber ku ewa ku li aliyê Rojavayê Kurdistanê tête kirin bi taybetî bi navê ciwanên şoreşgêr û dayikên şehîdan renge ev e ku di mawê van du mehan de Derwazê nêvdewletiyê Îbrahîm Xelîl bijîn em gehiştîne wê qenaetê reng e hindek kesên dîtir jî bi navê ciwanên şoreşgêr û hemdîsan dayikên şehîda di nav de hebin. Lewra jî wekû bersivdanek bû bo hindê êdî ew destdirêjiye li ser erdê başûrê Kurdistanê nehête kirin. Lewra jî gehiştine wê biryarê ku ji evro spêdê pê de Evî tîmî li ser kar kiriye. Êdî dema ku bikarin bêne din layê Başûrê Kurdistanê bi hîç rengekê rêk nîne. Ne rûyê bazirganî ne jî rûyê mirovatî. Yanî beşek ji xelkê heta evro beşek ji wan cenaze jî hebûn bi hîç rengekê rêk pê nahête dan ku derbazî Rojavayê Kurdistanê bibin. Ev biryar biryareka naçarî ye, yanî heker her du la negihine rêkeftinê, renge aliyê Başûrê Kurdistanê jî bi taybetî bi metirsî li ser xwe bizanît, ji ber ku hijmareka zor ya karmendan li derwazê Pêşxabûr kar dikin. Renge kesên dîtir hebin ji ber ku ew kesên ku dixwestin bêne di nava Herêma Kurdistanê de beşek ji wan kes bûne ku çekdar bûne di nava Dayikên bi navê Dayikên Şoreşgêr û hemdîsan jî Dayikên Şehîdan û Ciwanên Şoreşgêr. kiribûn. Lewra jî êdî ev e dê mînit her du alî kengî bigehin bersivdanekê bo hindê êdî dergeh bo cara bêt li qonaxayekê dest bi alogora bazirganî careka dî asayî bibit. Lê heta nûke Hîç ew peywendî di navbera her du aliyan de qut bûne. Derwazê nêvdewletiyê Pêşxabûr çaverê bersiva derwazê Sêmalka ye. Lê heta nûke jî hîç bersivek bo nebûye û ew dibêjin ku eva hatî kirin ne biryara aliyê Rojavayê Kurdistanê ya fermî bûye belku biryara dayikên şehîdan û ciwanên şoreşgêr bûne. Lewra ev di mawê van du heyv û neh rojan de fişareka mezin ser wat hate kirin bo hindê êdî Ev dergehê hene yan fişarek bî ser Rojavayê Kurdistanê ku derbas bin. Ewan xwestiye xwe ji nava evê fişarê bînin derê ku ew dibêjin ev biryara henê girêdayî aliyê Başûrê Kurdistanê ye. Lewra jî ew biryar bo Başûrê Kurdistanê hêla tîne bo hindê bizanin dê çi bersivek bo dayikên şehîdan û gencên şoreşgêr in hêlin. Belê gelekî spas Yusuf Musa. Ji Pêşabûr li gel min bûyî. Berdewam dikim temaşevanên hêja dîsa ji we re dibêjim derî bi temamî hatiye girtin. Yanî ne ji bo bazirganî, ne ji bo karûbarên mirovî, ne nexweş, ne xwendekvan. Yanî derî bi temamî hatiye girtin û dî xelas çûn û hatin tine. Ez ê biçim Reqa ji wê derê Ebdulkerîm Saroxan endamê Rêveberiyê Kongreya Aştî û Demokrasiyê hevserokê berê desteya navxwe bû. Wê ji Reqa li gel min be. Li vê derê li stûdyo jî Ni'met Dawûd endamê seroketiya ENKS'ê li desteyê seroketiya ENKS'ê li stûdyo li gel min e. Pêşî biçim Reqa, diçim cem birêz Saroxan. Kek Abdulkerîm bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê bizanibim ev derî çiqas ji bo Rojavayê Kurdistanê girîng e ku îro hate girtin. Êvar baş ji bo we jî û ji bo hemû temaşevanên hêja jî û destxweşiyekî ji bo çalakvana û heman wextî ji bo malbata şehîda jî dibêjim kanî. Bi rastî ew dergeh dergehekî mirovatî ye di navbera gelê me yê Rojava û gelê Başûr de têkiliyên mirovatî tê de pir xurt li pêş in. Wekî dî yanî wek du parçeyên Kurdistan, Rojava û Başûr ê têkiliyê xwe dergehê re bi hevdû re danûstandin çêdibin, heman wextî çûn û hatin çêdibin ji bo ku ew girêdana mirovatî, girêdana biratiya gela, biratiya Kurd û Kurd bi hev re berdewamiya wê heman wextî jî dergehekî însanî yanî ji bo xelkê Rojava û feydekî tîcarî jî ji bo Başûrê Kurdistan, ji bo hikûmeta Başûrê Kurdistan, ji bo Partiya Demokratîk Kurdistan dergehekî bazirganiyê jî bo wan e di wî alî de. Ema ya bêhtir dergehekî însanî mirovatî bû. Îro jî hikûmeta Başûr yan jî em nizanin bêjin Partiya Demokratîk Kurdistan yan jî hikûmeta Başûr ew dergeh girt li pêşiya xelkê me bê sûcekî, bê sebebekî ku wilo heq bike ku ew dergeh Lê kek Ebdulkerîm yanî kiryarên ku ji deh heyva têne kirin cenazeyê hin şehîda li milêtî de hene teslîmî xelkê wana nakin. Lê bi molotofan, bi daran, bi keviran êrişî sînor dikin yanî ev tu çawa tu destxweşî li wan dikî yanî yanî meqûl e tiştekî bi vî rengî çêbibe? He. Destxweşî ne ji bo molotof û daran wana ne. Destxweşî ji bo çalakiyekî ku bixwazin cenazeyê hevalê xwe, ê birayê xwe, ê xizmê xwe ê ku li Başûrê Kurdistanê dest hatiye ser danîn ê di destê hikûmeta Başûr de, di destê Partî Demokratîk û piştgiriyekî malbatê şehîdan. Wextê ku beramberî guleyan tên, wextê ku derî li pêşiya wan tê girtin, ku li vir jî Kurd in, li wî milê dî jî Kurd in. Bixwazin herin xelkê xwe bibînin, berpirsyarên Başûrê Kurdistanê bibînin ji bo xatirê karibin çareseriyekî ji bo wê pirsgirêka ku heyî ya cenaza ku nayêne teslîmkirin, çareserîkî ji wê re bibînin. Hemû rêbaz hatin meşandin. Îdî em nikarin pêşiya gelê xwe jî bigirin. Yanî saziya ciwanê şoreşger ne sazîkî bi rêveberiya xwe ser ve girêdayî. Kî ne evana kek kek Ebdulkerîm? Ev ciwanên şoreşger kî ne ku molotofan bi daran û bi keviran êrişî êriş dikin? Kî ne ev ciwanên şoreşger kî ne ku bi rastî yanî hêzeke kes tine wan kontrol bike, hêzeke tine yanî kî ne ev ciwanên şoreşger? Ku hema êriş dikin û kes wan nikare. Ne bi vî rengî tê şîrovekirin. Niha tê bîra min li hemberî hikûmeta Beas, rejîma Esed. Ê dema ku me çalakî dikirin rejîma Esed jî bi guleyan li me dixistin û nedihiştin em çalakîkî xwe yê aştiyane jî çêbikin. Ê îro jî çalakiyeke li dergehê Sêmalka hatiye kirin. Beramberî wê çalakiyê gule hatine barandin, dor 15 ciwan jî ji wana birîndar bûne di vê çalakiya hanakê de. Lê evana xwestine bi zor sînor derbas kin kek kek Ebdkerîm yanî tu li welatê herî demokratîk bî li dinyayê li Swîsera bî jî li hemû welatên demokratîk eger tu bi molotofan eger tu bi molotofan êrişî hêzên li ser sînor bikî bi dar û bi keviran yanî yanî ev ev çi metod e meselen meqûl ev tişta çêbibe Tu behsa tu wê çawa dibînî wê êrişê Li gel me yanî li gorî şîro li gorî şîrovekirina me jê re yanî ti carî em sînor nabînin di navbera Kurdistanê û Kurdistanê de em ne sînor dibînin. Belkî hinek Ama sînor heye yanî ama sînor navbera gelê me yê Başûr û gelê Rojava de tune. Îtîrafê vî sînorî nakin ew sînorekî Ne îtîrafê em sînorekî sînorekî dijmin Dijmina çêkirî ema em di aliyê hest de sînor navbera xwe û gelê xwe yê Başûr de nabînin û heta navbera xwe û hikûmeta Başûrê Kurdistanê de jî em sînoran nabînin. Ema heger ew ciwan hatibane pêşwazîkirin bi rengekî aştiyane û demokrasî û rehet rehet derbasî cem rayedaran bûbane li wê derê. Hin di gotinê xweş wilo bi wan re danûstandin hatibane kirin, wê wa ciwane çi kiriba ber derî vekiriba çûba heta karîbane ber çûba wê çi bikin îdî di başûrê Mane ev resmiyeteke wê heye kek kek Ebdulkerîm yanî meqûl e meselen te te bi êrişê sînor derbas kî yanî. Ez dewam bikim vê meselê bala xwe bidiyê de ka çima hûn balê nayênin ser ku ev heftê roj di heyv û neh roj çêbûn ku dayikê şehîda ew xityarê hana, ew pîrê hana kê li ber wî sînorî rûniştîne ji bo cenazetê zarokê xwe bigirin ku bersiva wa nayê danîn. Cenazetê zarokê wa ji wa re nayê teslîmkirin. Çima em balê nayên ser vê vî gunehê mezin, vî sûcê mezin ku hikûmeta Başûr kirî û Partiya Demokratîk Kurdistan kirî. Çima em balê nayêne ser wê, em balê tênin ser Qerebaxa Çend ciwan hatin ku Qerebaxa di wî destî de çî bû. Baş e kak Yani çima balê nayêne ser wî pênc gerîlayên HPG şehîd xistin li wê derê cenazeyê wan bidine wan e. Wela dizanim Tirkiye heta niha ku gerîlayan şehîd dixê cenazeyê wan nadidê we. Ez yek ji wayê ku birayê min şer kir himberî Tirka, himberî Tirka şer kir hişkereyî Şehîd ket, em bi xwe çûn cenazeyê me dane me, bi rehetî jî me cenazeyê xwe anî. Çima pênc gerîlayê me li Başûrê Kurdistanê ser destê pêşmergeyên ê ku qaşo têne binavkirin roj ê girêdayî Partî Demokratî Kurdistan hatine şehîdkirin, cenazeyê wan bidine wan ji vê Lê lê kak Abdulkerîm ewana ne li vê derê ne ema pêşmergê rojî eşkere gotin tu bi ti awahî li dijî gerîlayên PKK şer nekirine yanî evana tu bi vî rengî li wir Bi vî awahî wan tawanbar dikî. Ê baş e ka ew cenazekan ew pênc şeş gerîla bûn yek ji wana kê ji xwe bi silamet derket. Hat agahî dan ku pêncê pêre jî şehîd ketine di destê Partiya Demokratîk Kurdistan de li wê herêmê ne yanî. Ê baş e mesela riyên din hene kek kek Ebdulkerîm riyên din hene riyên dîplomatîk hene riyên danûstandinan hene riyên aştiyane hene ne bi molotof û bi daran êrişî sînor bikî te herî Êrişî kîjan sînorê û kîjan welatî bikî û yanî wê bersiva wan heman şêweyî be. Bi rengekî din we dikaribû şehîdên xwe bibirana ne bi êrişan. Niha em jî em dixwazin variya bidin meşan. Ez jî yekî weke vî gelî, weke birayê şehîdekî, weke bavê şehîdekî em dixwazin variya bidin meşan. Dîsa niha tu pirsgirêk tune ye. Bira û bira jî pev dikevin. Ew pênc gerîlayê hanakê teslîmî xelkê wana bikin, em ji bin dawa malbatê şehîda derkevin. Îro malbatê şehîda 24 saetan ser piyan e, li hemberî me jî dibê zarokê me şehîd ketine ber zarokê me bidine me. Çima nadine me? Çi bi destê me Aha baş e tiştek din ez bêjim. Ê baş e ew êriş ew êriş bû sebeba. Hê jî wê were meşandin. Yanî ji bilî ku konekî konekî idrabê li wir hatiye danî heta niha beramberî pêşxabûr hatiye danî. Bersiva wê çima nayê danî? Heta ku ev ciwanê helakê rabûne ser xwe hêrs bûn, xwestin derbasî wî. Ew girtina wî derî û êriş êrişên wî êrişên ku çûbûn ser wî derî bû sebeb derî were girtin. Bêhtirî 3-4 milyon Kurdê me li wê derê rewşa wan dibe çi? Bi navkirina ku êrîşî wê derê kirin ez wê şaş dibînim ne êrîş e lê ema bersivdayîna ku ji aliyê Dîmen te dîtin kek Ebdulkerîm. Dîmen dîmen vîdeo derketin. Medyaya ser nêzikî PYD ew vîdeo belav kirin. Min jî dîmen dîtin. Yani Me jî dîmen dîtin ji rexê dî ve wextê ku bi sîlaha li hemberî wanakê hatine şixulandin û ciwanê ev ciwan birîndar bûne. Wextê bersivedayînekî wilo tê kirin ji xwe wê molotof jî êne şixuland her çi jî yê çêbibe. Ew piştî bûyerê beramberî wê bûyera pênc gerîlayê ku şehîd ketine gerîlayê ku parastina Hewlêrê kirin, parastina Kerkûk û Xaniqînê kirin, parastina Gelawla kirin, parastina Mexmûrê kirin, parastina Şingalê kirin. Bersivdayîna wana ke ku wa şehîd bixin ku cenazê wan nedine ehlê wana. Baş e bêjin kêmasiyek Ew mijareke din e bi xwe kek kek Abdulkerîm yek dikare bipirsê ew gerîla li Başûrê Kurdistanê çi dikin ev jî mijareke bi serê xwe ye yanî yanî meselen tu şerê Tirkiyê bikî tu şerê Tirkiyê bikî tê herî di nava axa Tirkiyê de şerê Tirkiyê bikî ne barî li Başûrê Kurdistanê şerê Tirkiyê bikî yanî ev jî ev jî meseleyeke tu zanî bi bêhtirî 6000 bêhtirî 6000 keç û xortên me li Bakurê Kurdistanê şehîd ketine. Lê ema tişta ku ez dizanim mabûna PKK li Çiyayê Qendîlê di wa herêma de bi tîfaqekî bi rehmetiyê Îdrîs Berzanî bavê birêz Nêçîrvan Berzanî bi tîfaqek bi wî re hatiye kirin di salê heştêyî de ku di wê herêmê de bi cî bûne. Eva gerîlaya rojekê zirarek negihandiye Başûrê Kurdistanê di çiyayê asê de ne. Zaten miletê wê derê di bin parastina gerîlaya de êdî dibêne. Gerîlayên ku di wê derê de çalakiyek jî li hemberî Tirkiye nekirin. Lê ema hatina artêşa Tirkiye ku derbasî Kurdistana Başûr bûne Kurdistan jî gemar kirine ku pêşmergeyên roj didine pêşiya we mayîna ji pêşiya cêşê Tirkî dirakin da ku Pêşmergeyê roj kek Ebdulkerîm pêş ujdanê binêre ujdanê em mirov rast bêjin pêşmergeyên roj Kurdistanê çênebû. Baş. Gelekî spas. Bi xwe çû cem gerîlaya spasiya xwe kir xwest ji wan ku parastina Kerkûkê bikin, parastina Başûr bikin. Gelekî. Û gerîla daketin bi daxwaznameya Birêz Mesûd Barzanî gerîla daketin parastin kirin. Piştî vênakê çima çûn îdî ew xwestek ji wan kirin, çima çûn parastina Kurdistanê kirin, çima çûn parastina Şingalê kirin, yanî çi zirar gihandine ji bilî ku parastin kirine, ji bilî ku canê xwe xistine qurban ji bo Kurdistanê yanî. Zor zor spas min Têra xwe mecal dade tu biaxivî min zor spas Ebdulkerîm Saroxan endamê Rêveberiya Kongreya Aştî û Demokrasiyê û hevserokê berê yê Desteya Navxwe ji Reqayê li gel min bû. Kek Nemet Dawud endamê Seroketiya ENKSê hez dikim xêr hatî berê her tiştî. Çi dibêjî kek? Ser dixwazim ser bi rastî ew derî hate girtin. Ew derî çi zerarê digihîne Rojavayê Kurdistanê? Tamam. Yani ji dove milletê me malek nemaye li Rojavayê Kurdistanê û belkî li hemû derê Kurdistanê jî givê bûyera han naşopînin. Û xelkê gişa jî mutebaa van vîdyoyê hata kirin. Bi rastî yanî ew menzer yanî ew rengê êrîşa li ser aliyê Başûrî Kurdistan bi vî şengî bi rastî bi tu renga nayê qebûlkirin û cê dilxilandiyekê bû li cem miletê me yanî cihê şermezarkiriyê jî tu bi vî rengî ne rengekî Tu çi navî lê bike êrîşî vî sînorî bikin bi kevra bi vî şeklî bi seda xort û bi rengekî devgirtî yanî Rê xwe jî vedişêrin bi şeklekî tu nizanî kî ne çi kes in çi zimana diştexilin tu nizanî bi şeklî êrîş dikin. Bi rastî ne şeklekî baş bû û cê ne dilrehetiyekê bû li cem miletê me û qeleqa ku miletê me berê tê dijî ev îro du roj bi rastî dereca wê gelkî bilind kir. Xasatan ge ev derî ji sala 2000 û destpêka 2013 Ev deryaya hatî vekirin ji xwe Herêma Kurdistan cihê spasiyê yê cihûdên mezin kirin ku heta ev sînor vebe. Yanî pişka ku miletê me tê di nefesa xwe distîne ev ev derî ye. Li ciyekî du tune, ne nîzama Sûrî ne li aliyê Tirka li derekê du tune. Ev pişka han ku em tê di nefesa xwe distînin hemû îhtiyacatê miletê me hemû îhtiyacatê miletê me Bi rastî di vê derê re tê. Çi ji dermana be, çi ji bazirganî be, çi ji çûn û hatinê be, çi ji hevdîtinê be yanî nayên jimartin. Îhtiyacatê Rojavayî Kurdistan ev sînoraya temîn dike. Hemû li ser vî derê ye? Hemû li ser dikin. Ne tenê ev jî, miletê me ku li Ewropa jî danûstendina wan bi xelkê wan re ev derî, eger ev derî girtîba bi rastî qutbirînek di nav miletê me de çêdibû. Ji 2013 heta aniha Ev sînoraya xidmeta miletê me dike. Ji bo vê yekê ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî, wek hemû qowê siyasî Kurdî jî tim em bang didin ev sînorê, ev deriyê ku xizmeta îhtiyacatê miletê me dike. Em giş bi çavê xwe biparêzin, em dûrî siyasetê xin, dûrî nakokiya xin, em nehêlin ev sînoreya têkev bin dixûta filan terefî ya a filan terefî têkev xizmeta miletê me. Ême em hûn qowê siyasî em du tişt ji me metlûb in ana di vê qonaxa han de em çawa miletê xwe biparêzin û em çawa xizmeta vî miletî bikin eva ku nîvî wî koçber bûye ginîvê di jî koçber nebe. Ev sînoraya alîkar vî derî alîkariyek gelkî mezin kir di istiqrara xelkê me di herêmê de. Girtina vî derî bi rastî berê me dide dîwarekî girtî û em nizanin. Ew êriş bûn sebeba ku ev derî were girtin kak Nemet? Ev ev yanî ne cara yekê ye. Ev ne cara yekê ye ku ev ciwanana êrişî sînor dikin. Ciwan. Cara zêdî carekê hatiye kirin. Ev ciwan kî ne? Belkî vê carê ji hemû cara Xerabtir bû ku dixwestin derbasî wî yalî bibin û kevra û ala xwe li ser serê başûr hildin. Bi rastî tiştekî ne cê dilrehetiyekê ye. Ez bawer dikim ne tenê li cem qoyê siyasî, li cem miletê me tenê li cem hemû qoyê siyasî bîma fîha heta qoyê di nav îdarê de jî wê ne cê dilrehetiyekê be li cem wan. Ev ciwan me'el esef yanî ev zêdî salekê xaseten karê wan gelkî dijwartir bûye. Yanî ne li ser mesela sînor tenê dixebitin, yanî ana revandina zaroka, êrîşkirina îtîsamatê silmî ê ku xil daxwaza metalîbê xwe dikin, çi kom civînek çêdibe êrîşî wan civîna dikin, bi dara, bi lêxistinê, bêîhtîram, nezanin ne ev jin e, ne ev îxtiyar e ya ev xort e, êrîş dikin û lêxistinê dikin. Me'elesef gişî devgirtî ne. Gişî devgirtî ne. Bi zimanan jî naştexilin tu nizan çi kes e. Ev kesana zêdî carekê evan karê xerab dikin û wek Encûmena Neştimanî Kurdî, wek etrafê dinî siyasî jî zêdî carekê me ji ber pirsê îdareyê, ji hevalê xwe yê Qesedê me gotî ev ciwanana karê xerab dikin, ev rêyana nabin. Bi vê şeklî berdewam dikin. Yanî ev lêvegera wan tune. Kes her kes dibêje ne tabiî îdarê ne, ne tabiî PYD'ê ne, ne tabiî filan tiştê. Temam lêveger kî ye? Ew bi xwe lêvegera xwe didin nîşandan. Gava ge alê pkk hildidin, sûretê Abdullah Ocalan û ew dibêjin di di şîaratê xwe hildidin ê me em pkk ne û yanî nakokiya Baş e wê çi bibe? Ev mesela hanê Bi rastî berê me dide cihên xerab. Îdare, îdara heyî ana bi hemû mukewînatê xwe yî tê de, bi ehzabê xwe yî tê de beşdar in, îro berpirs in cewabekê bidin, karî van ciwanan wê li ku bisekin û berê me didin ku. Mesela girtina derî ne siyasî ye yanî? Yanî ana çilo vana bi kar tên anîn. Yanî madam nasnama xwe didin naskirin, dixwazin nakokê xwe li Kurdistan îro nakokê pkk li Kurdistan maalesef bikin meselak pê dextê bikin me Kurdê Sûriya û qediya Kurdê Sûriya bikin rehîne ji bo dext bikin wan nakokê xwe. Wê çi be hûn dikarin çi çi bikin weke enekesê kek em dibêjin. Mesel derî hate girtin, me dît derî bi temamî hate girtin, zerareke mezin digihê Rojavayê Kurdistanê, tu jî dibêjî Abdulkerîm Sarûxan jî dibêje zerareke gelekî mezin digihê Rojavayê Kurdistanê, wê çi bibe dema pêş de hûn dikarin meselen enekese roleke çawa bibînin? Yanî îdare bi xwe pê dêşe ha yanî ew jî pê dêşin, giş pê dêşin sibê xelk ji wan bixwazin ev wedaya çênabe yanî divê helek jêr bê dîtin. Yanî ême tiştê esasî em dibêjin. Sînor divê derkeve ji nakokiyê siyasî. Hemû etrafa de. Nakokiyê pkk li Kurdistana Iraq, Kurdistana Iraq ew iqlîmek e, herêmek e, qanûnek wê heye, îdara wê heye. Em giş wek Kurdistanî em divê îhtirama vê îdara û vê qanûnê bikin, ew îşê xwe zanin. Xîlafatin hene, werin meşakilê wan hene, ew karin hel bikin. Me Kurdê Sûriya dûrî van xîlafata, dûrî van meşakile xin qet'an Em xwe dûr dixin ew jî neynin nav me. Ême muşkîla me li wê dekîn em Kurdê Sûriyê li PYD be, xeyrî PYD be, em ene kese be, em Kurdê Sûriyan, em karin meşakîlê xwe bi hev Hûn nakevin nava nakokiyên di navbera pkk û partî de? Em nakevin nav nak ew em dibêjin îdara herêm ew manî bi xwe û madam pkk mewcûd li vê de ew jî em jê jî dixwazin û ji her kesî jî dixwazin îhtirama qewanîn û îdara Kurdistanê bigire. Muşkîlak hebe Deriyê hîwarê ew tenê kar van mesela hel bike bi dixûtat û bi îtîhamat û bi xiyanet. Ev lehcaya ne xizmeta kesî dikin ne Kurdistaniya bi şekil am nake. Em hêvî dikin meşakilê Kurdistanî neynin nav me. Em hêvî dikin deriyê sînorî neyê girtin bi nisbet van nakokiya. Hûn ê ji bo vê yekê hewl bidin derî were vekirin? Yanî bi tekîd ême wek Encûmena Niştimanî Kurd têkilî me bi Kurdistanê re baş hene û em ê her dawedar bin. Ev sînor neke van mesela û bimîne vekirî li pêşiya miletê me û têkeve xizmeta her kesî. Yanî derî ne ji bo ENKS'ê ye, ne ji bo Pêşverûyê, ne ji bo PYD'ê, ne ji bo ev xizmeta miletê Kurd li Rojava dike. Ji ber kesî re dike û em ê bixwazin ev sînor ji xîlafata derkeve û vebe û em ê ji Qesedê re jî bêjin ê me têkiliyê me di nav me û Qesedê û danûstandinê me hebe jî em ê her dawê li wan jî bikin ku eno ew jî dewra xwe bilîzin van mesela hel bikin. Tiştê gotiye gotin û kona vedigirin evana ev umûrana bi vî rengî qediya teqîd dikin hel nakin. Deriyê hîwarê û danûstandinê kefîl e her tiştî hel bike bi uslûbekî demokratî, bi uslûbekî biratî tê hel kirin. Gelekî spas mala te ava Nehmet Dawûd endamê seroketiya desterê seroketiya ENKS'ê mîvanê bû. Zor zor spas. Belê temaşevanên hêja min got belkî em ê beşekî mezin ji vê bultenê bidin vê meseleya girtina deriyê Pêşebûr Sêmalka lê ji ber ku mijar gelekî girîng bû bi rastî hemû bultena me ji bo wê hate pêşkêşkirin mala we ava we temaşe kir û me hewl da di vê bultenê de yanî nerînên cuda cuda bînin spas we temaşe kir hetanî careke din her di xweşî de bin û xatirê we. Nûçe bi sponseriya Ava Life.